Bi pêşengî û zîrekbûna lîstikvanên futbolê yên tîma netewî ya Sûriyê, lîstikvanên keçên Kurd çi kirin? Yanî ew tîma Sûriyê kirin şampiyona Rojavayê Asya. Rola lîstikvanên me yên keç di wê yekê de hebû. Lîstika fînalê ya şampiyonê li Urdunê bi rê ve çû di navbera her du tîmên Sûriyê û Libnanê de. Lê lîstikvanên Kurd mora xwe li wê lîstikê xistin. Çawa? Di dema asayî de yanî ya lîstikê de dema ku Libnan bi bi du golan li hemberî golekê çû pêşiya Sûriyê li hemberî Sûriyê bi ser ket edî lîstik ber bi dawê ve diçû lîstikvanên Sûriyê bê hêvî mabûn. Lê binêrin çi kir. Di xula yanî di deqeya xuleka deqeya 91ê de lîstikvana Kurd Beyan Eto ya xelka bajarokê Til Erranê ser bi Helebê ve ye goleke dîrokî avêt. Ji dûrehiya 36 metreyan gol avêt gol kir. Sûriyê rizgar kir bi wê gola xwe. Lîstika Sûriyê û Libnanê bû du bi du. Piştre edî derbasî penaltî bû. Edî bû dora golara golparêza Kurd a tîma Sûriyê Mîdya Şewket Mîdya dikarîbû du golên penaltî yên Libnanê vegerîne. Bi vê yekê êdî Sûriyeyê bi encama çar beramberî sê lîstik qezenc kir û Kûpaya Rojhilatê Asya, Rojavayê Asya bi dest xist, bilind kir. Ji ber asta wê ya bilind, golara Kurd Mîdya Şewket xelata baştirîn golparêza Rojavayê Asya wergirt. Beyan Eto lîstikvana futbolê ku Sûriyê kire şampiyona Rojavayê Asya ji Helebê li gel min e. Beyan tu bi xêr hatî, pîroz be. Ji pîroz be. We serê hevalên xwe û serê Sûriyê jî bilind kir û serê Kurdan jî bilind kir bi rastî. Sax be sax. Xweş bû çi zehmetên wê hebûn? Beyan çawa ye meselen te gol avêt û û hevala te Mîdya dikaribû du golên penaltî vegerîne û we Sûriyê kire şampiyon we kas qezenc kir. Ere ere. Xweş bû. Xwedê me rabû. Ere gelkî xweş bû. Gelkî xweş bû. Ev çend sal in tu topê dilîzî Beyan? Ez ji 2024 dilîzim. 2024. Ez bi Nadî Fîrûzê re belişîm û ana ez Nadî Riyadî re me. Nadî Riyadî. Kê piştgiriya te kir? Mesela tu nabûye lîstikvaneke gelekî reqem yani reqem yek. Kê piştgiriya te kir? Kê alîkariya te kir? Danê min, bavê min, ca min. Kaptên Fîras bi min re bû û gelkî baş bû bi min re. Xudanê min gelkî baş bû. Hem Li Urdunê we lîst we çi zehmetî dîtin beyan? Wala me zehmetî nedît. Nedît? Em ser ketin. Aha. Baş e. Niha edî hûn vegeriyana mal. Tu kengî gihîştî mal? Ez bûye şî saeteke. Aha saetekê gihîştiye mal. Li Til Erranê dimînî ne niha li Helebê yî tu. Ere ez ana li Til Erranê me û bi me re ana tesfiyat ke ez Asya heye. Mecmu'ê me dimaye Iraq û Hind û Malîzya. Aha tê hûn ê careke din biçin bilîzin ne? Ere em ê dîsa herin Xerb Asya dîsa bi me re heye hîn. Ez ên bi min re şabat hey, seyîdat hey. Aha aha aha. Ev lîstika kesên ku emrê wan di bin 17 salî re bûn çêbû. Erê ev lîstikandina naşiat 17 salî û binî. Baş e. Ema şabat çi? Hûn ê cara bê bi kê re bilîzin beyan? Nizam hên qura daneketî qura heye. Ema tasfiyat ka ez Asya bînim ji te re gotî. Hîn nexuyaye hûn ê bi kê re bilîzin ne? Qura çêdibe? Na nexuyaye. Baş e. Li ku derê tu tedrîb dibî? Mesela tu li Til Erranê, li Helebê cî heye ku tu tedrîb bibî? Erê li vir cema melebek heye. Ê malê Ebdî Gaso ye. Ez bi Kaptên Fîras de diribim. Aha. Hûn gelek gelek keç hene ku futbolê li wir dilîzin. Riyad yanî. Li gundê me na walla bes ez im. Li gundê binê tu ji gundekî Til Erranê derketî te Sûriyê kire şampiyon çi xweş e. Bav û dayikê te jî nap gelekî kêfxweş bûn ne? Erê walla xidanê min gelekî kêfê wan xweş bû û û serê gunda kurda gelekî gelekî bilind kir û gelekî pîroz be beyan serê me bi te û bi hevalên te bilind e bi rastî keçeke kurd ji gundekî weke Til Erranê derkeve here Sûriyê bike bike şampiyon ne hindik e bi rastî. Erê walla erê walla. Gelekî Kurd heye wê Sûriye bike şampiyon. Gelekî spas Beyan Eto lîstikvana futbolê ji Helebê. Sağ sağ.